Slav êvar baş evanno hêvîdar hûn baş in. Ez ê tona dengê xwe eyer kim pişt em dest bi bültenê bikim. Hêvîdarim hûn ciyê lê ne li bajarê xwe hûn rewşa we baş e. Ka her tişt temam e. Ez li we binêrim hûn tev bi xêr hatin. Oğlu Müzik di Selvedere, Azadî Cemîle 04, Ali Ökten, Mali Agipter hûn here hebin. Hemî heva li vê de ne Ali Babat. Tu çewanî rewşa te baş e. Baz jî li vê derê ye, Medya Haber, AP Adem, herkes li vê derê ye. Niha hevanno hûn hatine amade bûne. Îro bültena me hinek dewlemend e, yani dewlemend e pir nûçe hene divê manê de dibêjim. Tabii a mühim ne kantîte, kalîte ye. Îro nûçe pir in, êdî hûn li gorî xwe bineqînin, hilbijêrin kîjan li gorî we baş e. Ez nûçeyek wefatê bidim. Nûçeyek wefatê ketkarê civaka êzdî endamê koordînasyona civaka êzdî keceyê Xebat Agirman li dûrî welatê xwe li koçberiyê ji ber nexweşiya penceşêrê ya kanserê jiyana xwe ji dest da. Ji bo Xebat Agirman li mala êzdiyan ya bajarê Sulûngenê şîn hate danîn. Şîn îro dest pê kir wê heta roja duşemê jî dewam bike. Cenazê Xebat Agirman wê 24 îlonê li gundê Bacînê li Bakurê Kurdistanê ciyê ku lê ji dayîk bûye were veşartin. Xebat Agirman di sala 1967 de li gundê Bacînê ê navçeya Mêrdînê Medyadê ji dayîk bibû. Ez hema divê naberê de fotoğrafê wî jî bînim ser ekranê. Ji ber polîtikayên qirkirinê yên dewleta Tirkiye Xebat Agirman neçar mabû koçî Ewropayê bike bi salan li wê derê ma lêbelê ji çand û kultûra xwe ji erf û adetê xwe dûr neket di xebatên siyasî yên Kurd û Kurdistanê de jî cih girt. Di vê çarçivê de bû yek ji endamên girîng yê koordînasyona civaka êzdî keceyê. Em jî ji vê derê ji malbata wî re sersaxiyê dixwazin, ji gelê Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Qedera me divê newisa be eger mirin elbet li pêşiya me hemiyan e lê ya baş ya girîng ew e mirov li welatê xwe li ser axa xwe di nava xelkê xwe de bimire yan jî wefat ke xatir ji vê jiyanê bixwaze baştir e. Hevanno nûçeya me ya duyemîn ji Amerîkayê li bajarê Birminghamê li eyaleta Alabama ya Amerîkayê bi çekan êriş hate kirin. Di êrişê de çar kesan ji gena xwe ji dest da. 21 kes jî birîndar bûn. Êriş saet derdora 23 hatiye kirin li gorî saeta li wê derê. Êrişkar heta ku me nûçe amade kir jî êrişkar nehatibû girtin. Di derheqê bûyerê de niha lêpirsîn dewam dike. Em nizanin ka êriş jaliyê kîjan rêxistinî ve yan jî jaliyê keseyetiyekî ve hatiye kirin em nizanin. Kese rêxistine vê yekî em nizanin. Meseleya Lübnanê heye hêjmara miriyan derket 45 êrişên navbera Hizbullah û İsraîlê ji êvara İnyê ve dewam dikin. Artêşa İsraîlê daxuya kirin sibêha yekşemiyê di navbera çend saetan de ji Lübnanê 115 êrişên bi roketan li ser hedefên sivîl ên li Bakurê İsraîlê hatiye lidarxistin. İsraîlê her wiha beyan kir di bombebarana hedefên Hizbullahê de gelek kesan zirar dîtiye ji ber vê yekî ew jî neçar mane bersiv bidin van êrişan. Di vê naberê de Wezareta Tenduristiyê ya Lübnanê di daxuyaniya xwe ya îro de ragihand ku hêjmara kuştiyên êrişa İsraîlê ya roja İnyê ya li ser taxên başûrê Beyrûdê derketiye 45. Hêjmara miriyan jî zêde dibe lêbelê şerê di navbera İsraîl û Hizbullahê de jî berfireh dibe. İsraîl êrişa xwe ya li hember Gazayê niha hinek berfirehtir kiriye. Êdî biriye ser Lübnanê. Niha ji qada navnetewî welatê ku herî zêde xwe wekî dijber nîşan dide İran e. Em binêrê ka Mesûd Pezîşkiyan serokkomarê nû yê Îranê wê çi bibêje li Amerîkayê ji ber ku çû Amerîkayê di çarçoveya civînên netewên yekbî de. Serokkomarê Îranê Mesûd Pezîşkiyan ji bo tevlî heftê û nehemîn civîna giştî ya netewên yekbî bibe çû Amerîkayê
لگوری مدیا ایرانی مزود پزیشکیان و الامریکای برایدار ولات جهانی را بجوه دوجی سروک وزیر عراقی محمد شیا سودانی به عین آرمانجی چوبو امریکا هدف ایرانی ده هفدیتنین ایرانی این به ولات جینارا را تمامه جمعه پیام تن جروجه و کردستان دوینا بریده در حق کنگره پیاده ده لگوری آگاهی کدگرم کنگره هین بداوینه بیلیویلی جوارا نوچه بخوریم نها مجرا سرکه یا جوینین دنابرا پزیشکیان و ولاتین سروکین ولاتین جدا ده و ایرشا اسرائیل به البت تدبیرین کل همبر اسرائیلی و بنگرتن باشه ev bi vî şeklî niha li Xorasanê Xorasan hûzanın perçeyekî giringê Kurdistanê jî li wê derê gelek Kurd hene eyaletek Îranê ye li wê derê ka min derin çi biye rêxistina alîkariya ya Îranê bi daxuyaniyekê ragihand şeva borî li parêzgeha Xorasanê de kanekî komrê de teqîn çêbiye de encama teqînê de 52 kesan jiyana xwe ji dest daye 17 kes jî birîndar bûne xebatên lêgerînê heta vê saetê jî dewam dikin. Dibistanên qismek Başûrê Kurdistanê bi ey reqîb dest pê kir li Kerkûkê serdema nû ya xwendinê bi alaya Kurdistanê bi ey reqîb dest pê kir. Îro hem li Iraqê hem li Herêmên Kurdistanê yên li derveyê îdareya Herêma Başûrê Kurdistanê dibistan vebûn. Başûrê Kurdistanê sistemekî cuda ye. Ji ber vê yekê em dibêjin herêmên derveyê îdareya Herêma Kurdistanê ew ku derê ne Kerkûk, Maxmûr, Şengal, Xaneqîn. Zêdetirê 133,000 xwendekar hene li wan deran rêvebirê beşa xwendinê a bi Kurdî ya Kerkûkê kameran Alî da zanîn ku li Kerkûkê bi qasî 100,000 xwendekar niha diçin dibistanên Kurdî bi Kurdî perwerde dibînin. Nêzîkî 9,000 karmend mamoste ji bo dersên Kurdî niha li ser karin dixebitin. Li Kerkûkê xeyên ji Kurdî elbet xwendina bi Erebî jî heye, xwendina bi Türkmen jî heye, Türkmenî. Herî zêde dibistanên bi zimanê Erebî hene li Kerkûkê niha di vê rewşê de. Li Şengalê jî nêzîkî 28,000 xwendekar hene bi Kurdî diçin dibistanê. Li waregeha penaberan ya Maxmûrê jî îro bi vêbûna dibistanên re tabii kîjan dibistanên Zarokîstan em jê re bêjin beriya seretayî ya ji bo zarokên di navbera 2 û 6 dibistana seretayî heye ya navîn ya amadeyî bi amadebûna hezaran xwendekar û mamosteyan perwerdeya sala nû dest pê kir li waregeha penaberan ya Maxmûrê jî. Di derbarê hilbijartinên Başûrê Kurdistanê de êdî em dibînin ku amedekarî hêdî têne kirin. Ev tê wê maneyê ku êdî taliqbûn hema ji rojevê derketiye hem daxuyaniya Nêçîrvan Barzanî heye hem jî ya Qubat Talabanî dibêjin hilbijartin wê di dema xwe de pêk were. Cîgirê Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê a Demborî Qubat Talabanî diyar kir wê hilbijartin di dema xwe de pêk bên. Talabanî xwest propagandayê hilbijartinê dûrî aloziyê, dûrî pirsgirêkan were kirin. Talabanê got ji bo çareseriya pirsgirêka mûçe maaş ya bi Bexdayê re gavên baş hatine avêtin çi got wekî din biryar e ku îro mûçeyên karmendan bikeve ser hesabê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê. Çav li rêye ku şandeyekî hikûmetê ji bo çareseriya pirsgirêkan biçe Bexdayê. Talabanê xwest hilbijartin di dema xwe de werin kirin baweyekî şeffaf pêk bê propagandayê hilbijartinê jî dûrî pirsgirêkan were birêve birin. Devên aberê de Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî aynî hêviyên xwe anî ziman xwest ku hilbijartin şeffaf bin û gotinekî balkêş bikaraniye li gorî şertên şaristaniyê bin. Yani medenî bin. Baş e kengiyê hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê roja 20 Cotmeha îsal 2024 wê were li darxistin. Hilbijartina vê carê ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê ji aliyê Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya hilbijartinan Iraqê ve tê birêve birin. Mebasa Kongreya PYD kir, do bernama me temamî di derbarê PYD, Partiya PYD, firqiya vê partiyê a bi partiyên cuda re rewşa Rojavayê Kurdistanê PYD ev du rojin di kongreyekî de ye. Civîn li ser civînan li dar dixin, komîsyon hatine avêkirin.
کنگره دهان آ پارتی حرکتی دموکراتیک پیدی به بشتاری 700 دلگی در روز دویمین دجی بردوام کرد و ساعت دجی دوام دیگه کنگره tam د سالوگره 21 آوابونا خود هاتل درخستن yani avabuna peyedide de kongrede rapor meclisa gişti ya peyedi meclisa jinan ya peyedi desteya disipline ya parti hatın xandın niqaş li serçebun pişti nirxandına rawşa siyasi û rêxistinî rêziknameya yani tüzüka partiye tê xwendin hatiye xwendin di va saeta de wisa xuyetike li gorî geşedan li gorî nîqaşan li gorî rewşê jî ev rêzikname wê were guherandin yani modifiyekirin têde xalên nû werin zêdekirin li gorî daxwaza însanan ya tevlîbûnan. Wekî din kongre wê bi hilbijartina endamê meclîsa giştî û hevserokên nû yê peyedê bi dawî bibe li gorî agahiyê ku me girtine di vê deqê de ka em binêrin ji me re çi agahiyê hatine hin agahî hene divê parveneke ama serokên nû niha ranegîne heta hevserokên nû hatine diyarkirin hevserokên nû yê peyedê hatine diyarkirin ji we re bêjim nebêjim kongre hê bi dawî nebiye û hevserokên nû tên zanîn lêbelê yani dibêjin wekî etîk şertên nezaketê merûv parveneke heta ku kongre bi dawî bibe merûv ji wê derê elbet bibîse baştir e ama ez jî parve nakim ez navê hevserokên nû nabêjim ama vê ji we re bêjim hevserokên nû Asya Abdullah û wekî din erê ji we re bêjim û ez derbasî nûçeyekî din bibim yani hevserokên nû hatine guherandin Salih Müslim Asya Abdullah êdî ne hevserokin piştre ez ê dawiya bültenê de xwe bikînim ez ê navê wan bi we re parve bikim hevan na em cih bidin hovîtiyekên nû ya dewleta Tirkiye maşallah bi hovîtiyê xwe pir meşhûrin doh jî me bas kir min piştî nîvre vîdeoyekî bi we re parve kiriye bi xasî 2 deqê temaşekin kêfxweş dibim ew jî behsa vê qismek ji van hovîtiyan e eger hûn heta dawiya bültenê bi me re bin li ser van peskûviyan hin gotinê me hene ji we re em biçin Xarpêtê baş e em wexta wan danekin li navçeya DP ya parêziya Xarpêtê a Bakurê Kurdistanê şiyariyên Kurdî yên trafîkê yên li ser cadeyan hatin jêbirin şaredariya navçeya DP ya Xarpêtê ku di destê Dem Partiyê de ye li ser hinek cadde li ser rêyên bajêr şiyariyên bi zimanê Kurdî weke pêşî peya hêdî nivîsandibûn doh derengê şevê ew şiyariyên bi zimanê Kurdî ji aliyê hin kesan ve hate jêbirin ev kes em nizanin kîne lê pir ne zehmet e mirov texmîn bike ku mirovên hikûmetê ne dibe ku polîs bin dibe ku nijadperest bin berî niha bi fermana Wezareta Karê Navxwehî ya dewleta Tirkiye li bajarên Wan, Amed, Merdîn, Elê, Batmanê çend navçeyên din jî nivîs şiyariyên trafîkê yên bi Kurdî ji ser rê cadeyan hatibûn jêbirin şaredariya DP jî D15 Qereqoçan e li ser hinek cadde û rêyan şiyariyên bi Kurdî yên wekî pêşî piya û hêdî nivîsîbûn û ev jî hate rakirin ez sûjdar nakim ji ber ku ew jî mağdurê hişê xwe ne însanê ku tên Kurdî jê dibin li ser caddeyan însanê ku tên li hember Kurdan nijadperestî dikin ji Kurdan zêdetir mağdurin nexweşê hişê xwe ne di hundirê wan de kîn û nefretekî pir mezin heye bifikirin bi vê kîn û nefretê mezin dibin dixwe de wê dihewînin hemî heyeta xwe li ser vê kîn û nefretê çê dikin xwaza xweş e dûnya berfireh e dikarin biçin bigerin dikarin bixwînin dikarin roman bixwînin dikarin xwe pêşxin dikarin zanîna xwe ilmê xwe pêşxin ama xwe ji vê yekê bêpar dihêlin tên mejiyê xwe hişê xwe tabii ê heye yani ê heye hişê ku maye yani ew jî eger hebe û dilê xwe temamî
بکین و نفرتا لهمبر کردان تجید کن خلوصات داده کرن یا انسان چه ود کره بجی جبرویه که دی بجی مağdurن کی سوجداره سیستما دولت ترکیه سوجداره atmosfera ku rêveberên dewleta Tirkiye li Tirkiye çêkirine ew sûcdarin atmosferek çêkirine ku mirov tê de wextê bigihêje weke laboratuwarekî bifikirin duwê derê de çi bigihêje wisa mezin dibe xiyar be xiyar mezin dibe tematêz be tematêz mezin dibe îja di nava atmosfera Tirkiye'de civaka Tirkiye jî bi wî şeklî mezin dibe ne sûcdarin îja wisa îşû karê xwe berdin tên nivîsê me Kurdî li ser cadeyê radikin mağdurun nexweşê hişê xwe ne ji ber vê yekê însanên nijadperest wel ku derê dît biçin xwedî lê derkevin biçin tedavî bikin ji ber ku ev însanên xeterin ji bo civakê xwedî lê derkevin îslah bikin perwerde bikin gune ne kîn însanên xwedîkîn û nefret gune ne min li ser vê vîdeoyekî jî çêkiriye eger hûn bikaribin du roj berê sohbetekî min ê bixwazî 4 deqe hebû yani civak di kîjan atmosfera de dibin xwedî karakter karakterê civakê jî wekî însanan şekil digirin merov li hember însanekî dîn kêmaqil divê merov wekî wan tevnegere merov baqiltir tevgere ew însanên nijadperest însanek ku tên nivîsên Kurdî li ser rêya radikin însanên nijadperest ku tên pêşî li xortê Kurdan digirin û li erdê radixin ew tazî dikin bi rûmeta wan dilîzin ew wan piçûk dixînin ev însanên feqîrê hişê xwe ne tu bi eynî ew bersiv bidî nabe ew belan e dewlet li pişwan e tu bi şeklekî nikayê wê demê tu mecbûrî taktîkekî nû ya baqiltir bibînî êdî çawa ye ewî ser we dihêlim taktîkek baqiltir merov bibîne weke bersiva li hember ew nijadperestên Tirk bi vî şeklî nabe jiyan bi vî şeklî sedî sed nabe hevan niha askerekî Tirk hatiye kuştin bawer dikim li Zapê ye malbata askerê Tirk dema diçe cenazeyê xwe tîne li Bakurê Kurdistanê li Mûşê malbata wan jî di rê de qeza dike yek ji malbatê dimire û gelek birîndarê wan hene yani êş dram li ser dramê tê kî sûcdar e çawa ji nav derdikevin çawa dikarin ew qas êşê ragirin di dilê xwe de bihewînin merû şoq dibe ya û çi derdê we heye ya çima kurdara serê xwe dixin belayê ya îş û karê we tune biçin Antalyayê ji xwe re kêf bikin ya welatê we xweş e û sê aliyê di welatê we 4 aliyê welatê we behr e û ji xwe re fabrîqe vekin bostan bajon zevî bajon kêfa xwe binêrin ya çi derdê we heye hûn tên li hember Kurda şer dikin ez vê ji we re dibêjim ji ber ku ez Tirkara nikarim bêjim zimanê wan ez naxifim ew jî ji min fehm nakin îja hûn ê bibêjin heta niha ji bilîtê kesî ji we re tiştekî negotiye ya milletê me 30 milyon însan sibê hetayê varê Tirkî ba Selahedîn Demirtaş qirika xwe qelişand heta ku ji wan re gotinekî bibêje gotinekî medenî bibêje heta her kesî dawet kir medeniyetê ama imkan tune dünya bihîst dünya navê Selahedîn Demirtaş bihîst dünya xelat daye ama civaka Tirkiye nebihîst ji ber vê yekê ez rabim bi Tirkî qise bikim û xîtabê wan bikim ne xwe diwestînim û ne jî ez zanim çare ye û ne jî derdekî min ê wisa heye ez tenê zanim ez tenê ji we re dibêjim henê zanibin ku hûn bi civakek çawa nexweş re rûbirû ne tedbîra xwe bigirin teqala wan nekevin qarişê wan nebin bi taktîka wan bersiv nedin wan ez wî dibêjim îja binêrin mesela malbatek ew qas di nava êşê de
لموشی اوتومبیل مالبات لشکر لهرم از زاب آواشینی هاتو بو کشتن قزا کر. ده قضای ده کسی که مر 5 کس بریندار بون. وزارت پاراستن یا ترکیه ایرو راگاند لباشور کردستان عسکر کیوان هاتیه کشتن. لگوری داخویانی وزارت هزین گریلا لهرم از زاب آواشینی بسر بارگه ها لشکرین ترک ده گرتیه. ده چلاکیه گریلا ده لشکری وانه بنابه ماشالله اکابای هات کشتن. والی موشی راگاند که لهرما زوزانین شینه یه موشی دم مروین لشکر مالباتا لشکر هاتیه ویدره خواستینه بچن مراسم ترمیوی اوتومبیل وان دریده ورگریه کسی که مریه جمالبات 5 کسی بریندار بونه تیمین تندرستی کسی بریندار را کرنه نقاشخانه دولتی یا موشی ام چی بکن ام جمالباتی را سبری بخوازن ام فهم و فرست عقل هیوی بکن از این شما فهم دکم گلو بیچاره نه اما نه اجوال تشک بیجم مثلا نورمال لترکیه از بیج بو حوالی می روجاوی کردستان و باشورد بیجم لترکیه دو جوره سیستم عسکری هنه یک نورمال هر انسان دماکدوبه 20 سالی مجبوره بچه عسکریه مجبوریت که تو چی دبی عسکر اما تناشینن دورین وکه زاب آواشین وانداره عسکری کود چین وانداره عسکرین بپرنه یعنی کادروین دولتی کادروین ارتشینه معاش دگرن ناوی خود نویسینن مالبات جی ارید که وزارو که خود شنو بدره یعنی اف مالباتی که داره دا تین کشتن د بردیلا د ریا اویده زارو که خود د بردیلا پرده فروتنه زارو که وانه کوهاتی کشتن نورمال او چو کسی خواه حفظ باوی خواه مالبات حتی خوش الجیانه ویش دولت معاش بگره یعنی سیستم قربان کو 3000 4000 سال بره هبو دما هیم مدنیت پیشنه کتی بو چواکو جواکان قیزان زاروکان دکر قربان نها لترکیه مالبات هنه زاروکی خواه دکن قربان ده بردیل قربان خود جی پره دگرن حتی داوی امری خواه جا ارتشا ترک جی وان زاروکان دکره چه مالباتان سیستما کولتیه دوام دکه لترکیه همیش بو چه صرف جبو کرد نبن کرد وکی دن تو سببیتنه چیش دولت ترکیه لعراق لباشور کردستان لسوریه لروجاوای کردستان تو کار دولت ترکیه تونه همی صرف جبو کرد نبن خودی ستاتو کرد نبن دولت کرد نبن کرد ایجا سیستما کولتی قبول دکن زاروکی خواه دفروشن ولاده خواه داویجن ایجا خواه پریشان دکن ایجا دچن جنازتینن ایجا دریدا دمرن یا چیه آقاسا چه ایجاب دکی آقاسا اون ظلمه لخواد کن یا ظلمه لخواد کن نها ام درباسی ام لباکوری کردستان بمینن دما دیروکی او دمین کو انسانان زاروکی خواه دکرن قربان مثلا بروسکته بارانکی پر دجوار دباره جمروان وطره خواده هرس بیه و دمه قربان ددان خواده و دمه خدای و دمه جبو کو اف شدت خوازایی بسکنه هم در باسی و دمه ببین بلکی دمین هی بری از باسا دما نئولیتیک تکم کنگره نئولیتیک یا جهان جار اول ویل روحای ورل دارخستن اف کنگره نئولیتیک چی اجوارا باس بکم و گریم رازا بیستیه نه لباجار روحای باکوری کردستان به بشتاری اکادمیسیان شست و 4 ولاتین جدا جار اول کنگره که پر تایبت تیل دارخستن جراد بیشن کنگره نئولیتیک جهانی باجار روحای بهبونا بدهان شمار دیروکی ین سردم نئولیتیک و پروژه گرین کور بالا جهان زانستی دکشینه سرخواه اجورا بیشم
dema neolitik kengeye ji vir û 8000 sal berê heta 12000 sal berê. Yani ji 12000 sal berê heta 8000 sal berê jê re dibêjin dema neolitik. Dema kevir jî hûn dikarin bibêjin. Yan jî beriya wî mirovahî yan ji wê demê jî mirovahî hê di şikefta de bûn, li derve bûn. Yani nizanîbûn ji xwe re xwarin çêkin, nizanîbûn bisitirin, nizanîbû avahî çêbikin. Niha ez ji we re meselê bibêjim, îjer wextê ku hin keşfên nû hatin kirin li Bakurê Kurdistanê weke girê miraza, dîroka ku bi zarokan daha didan xwendin hemî serûbin bû. Li gorî dîrokê, dîrok ji Sümeryan dest pê dike, dîroka mirovahiyê 5000 sal bû. Heta niha. Ji vir û 5000 sal bû. Li gorî oldaran jî, li gorî kitabên olî, herî zêde dîroka mirovahiyê 7000 sal bû. Yani adem 7000 salî ye. Beriya adem jî tu kes tune ye. Ama tişta ku li girê miraza hate dîtin, dîrok digihêje 12000 sal berê. Bifikirin pîramîdê Misrê herî zêde 4000 sal e. Ama ê ku li Kurdistanê hatiye dîtin 12000 sal e. Ev di dîroka temamê mirovahiyê de tiştekî nû ye. Tiştekî wisa nehatiye dîtin. Ji ber vê yekê coğrafyaya Kurdistanê, coğrafyaya Mezopotamyê di dilê xwe de dîroka mirovahiyê dihewîne. Îja tu wextê biçî girê miraza duan xirbeyên ku hatine keşifkirin duan de îşaretên li ser kevran dibînî, nivîsên wê demê dibînî, mesajên ku ji wê demê ji me re hatine heta niha, wê çi bibe di encama van kongreyan de, konferansan de wê dîroka mirovahiyê hemî were avêtin ji nû ve were nivîsandin. Êdî meseleya adem ji holê radibe, 7000 sal tune, êdî Sümerî ne medeniyeta destpêkê ye, beriya wî hebiye. İja beriya wî mesela digotin baweriyên olî tune bûne. Ama em dibînin ku li wê derê şiklê ku avahî hatiye lêkirin, baweriyên olî jî heye. Yani li gorî xwe baweriya wan bi tiştekî heye. İja tişta ecêb, pir tişta ecêb hene. Tabii ez ne pisporê vê meselê me. Girê miraza ciyê ku ew lê ye, tabii ciyekî li gorî dema xwe pîroz bîye. Tişta ecêb çi ye? Hîn nehatibû keşifkirin. Hê girê miraza ew dever tune bû, dîroka mirovahiyê di wê derê de ye, hîn ew tune bû. Mirovên herêmê jinên ku dixwastin du canî bin, jê re zarokçî nedibûn, diçûn tam li ser wî girê darekî heye. Di dar weke ziyaret, weke ciyek şehîdgeh îlan kiribûn, diçûn wê derê dua dikirin, pot, mot, tiştên rengîn bi dar ve girê didan û hêvî dikirin ku ji wan re zarok çêbibe. û dixwastin daxwaza dilê wan were cih, mirazê wan were cih. Ji ber vê yekê digotin girê miraza. İja ev tişta ecêb e, tesadüf. İja rojekî cotkarekî wextê ku zeviya xwe da jo, tesadüf rastê kevirekî pir kevin tê, çi dike kevir dibe teslîmê müzeyekî dike li wê derê, bawer dikim li Entabê. Dawiyê de sportên dibînin, di kolên dibînin ku ev der ciyekî kevin e. Tabii ev analîzê wan bi salan da jo. İja wextê ev keşfa li girê miraza di dîroka temamê mirovahiyê de rûpelekî nû ye. Dîroka me diguhere. Ev hemî tiştê ku em dibistana hîn bûne, hemî fîşe ye. İja em binêrin encama vê konferansê ez merak dikim wê çawa be. Yani Mezopotamya em bîla sebeb nabêjin. Dergûşa medeniyetê ye, dergûşa mirovahiyê ye. Hemî mirovahiyê ji Mezopotamya derketiye li cîhanê belav bûne. Rêçên tarîxê, rêçên dîrokê wisa nîşan didin. Îja me behsa çi dikir?
Li vî bajarê Kurdistanê di navbera rojên 4 û 8 çiriya Paşînyanê meha 11 a kanûnê ye. Bi beşdariya akademisyenên ji çil û ji 64 welatên cuda ê cîhanê li ser asta cîhanê cara yekemîn Kongreya Neolîtîk ya Cîhanî wê were li darxistin. Nûnerên 408 reqema îro nikarim bilêv bikim 408 nûnerên 408 saziyan wê werin tevlî bibin. Heyecanekî pir ecêb heye di nava van saziyan de. Mirovên pispor elbet di heyecanê de ne tiştên nû keşif dikin yan jî van keşfê xwe çawa bikaribin li mirovahiyê belav bikin. Di Kongreya Neolîtîk ya Cîhanê de wê bi dehan gotarên zanistî bêne pêşkêş kirin. Hemû berhemên serdema neolîtîk yani çaxa dawî ya serdema kevir wê bêne nirxandin. Zanîngeha Stenbolê zanîngeha Heranê wê bawekî hevbeşî vê Kongreya Akademîk bi rêve bibin saz bikin. Di vê kongrê de wê her wiha şûnwarên dema neolîtîk yên li parzemînin û li erdnîgariyên cuda yên cîhanê jî wê werin nîqaşkirin, werin axaftin li ser wan. Bajarê Rihayê li Bakurê Kurdistanê bi şûnwarên dîrokî bala mirovahiyê dikişîne ser xwe. Bi salan e bi 100,000 însan weke turîst, weke geştyar, weke însanê ku mereq dikin diçin girê miraza, quça keçel heye, girê çeqmaq heye, girê Say Burcê, girê Darikê, Kepîra Yoğun Burcê heye. Girê miraza cî herî kev bû, me wisa dizanî bû. Lê dûra Karahantepe jî derket. Karahantepe hê ji girê miraza kevintir e. Wisa dibêjin. Ka em binêrin çawa be. Ama coğrafya ku em li ser dijîn, coğrafya ku milletê Kurd di rêya wî de canê xwe feda dike, mücadele dike, bingeha mirovahiyê saz kiriye. Edî ne propaganda ye, waya li wê derê ye. Ama çima medeniyeta wê demê dewam nekir em hê nizanin. Di dîroka mirovahiyê de zîgzag çêbûne, kifşe ye. Di dema Sümeryan da medeniyetekî pir ecayîb heye li ser piyaye. Pişra mirovahî dikeve û car di bilind dibe, car di dikeve, car di bilind dibe. Mesela em mirovên dewra me heta 100 sal berê jî hemî mirovahî weke dewra Musa bû. Tu firqa me tune bû. Teknolojî tune, elektrîk tune, erebe tune, balafir tune, ti tiştekî tune em di tarihê de ne. Em bi mûmê û yan jî bi donê mehsiya, bi donê heywanan em ronahî vê dixin. Em nizanin ji tevê enerjiyê bigirin mesela. Heta 105 sal berê wisa bû. Îja çi bû? Ji nişkeva şoreş çêbû. Elektrîk hate peyda kirin. İja endüstrî, îja pêşketin çêbû, hilberîn çêbû, mirovahî pêşket. Hejmara însanan milyarek bû wê demê beriya 200 sal berê, 200 sal ji nişkeva çû 6 milyarê, 7 milyarê, 8 milyarê. Ha bervê ku de ve dişe hejmara me em nizanim ama em ê çawa xwe xwedî bikin. Ew qasa zeviyên li vê dunyayê, heywanên li vê dunyayê têra me bikin neke nizanim. Ama mirovahî berbe felaketekî ve diçe. Ji xwe heywanên kûvî nemane. Mirovahî li ser rêya van heywanan avahî lêkirin, daristanên wan tune kirin. Îja ji bo ku însan bikaribe xwe xwedî bikin daristanan ji holê rakirin, zevî ajotin. Ew derkirin cihê heywanan biçin Brezilyayê mesela nîvê goştê dunyayê ji Brezilyayê derdikeve. Îja ew daristanên mezin ê Amazonê qismekî girîngê wan tune kirine, îja sîstema dunyayê diguhere. İja em dibêjin çima ew qisa lehî radibe. Yani sîstem diguhere. Heywanên kûvî neman li dunyayê. Heywanên kûvî tune kirin. Hevan no Kongreya PYD bi dawî bû, hevserokên nû ez ji we re bêjim kî ne? Xerîb Heso Pervîn Yusuf her du bûn hevserokên nû yê PYD. Em jî wan pîroz dikin li ser xêrê be. İja
Di çarçovede mesela bifikirin medeniyeta me ya îro me hem li ser rêya van heywanan me gundê xwe ava kirine, me rê çêkirine, ew qas erebê me hene, jiyana xwe ya mirovan em di ser her tiştî re digirin û me jiyana heywanan jî serûbin kiriye. Îje ew têr nake hebûna heywanan em ji bo xwe zêde dibînin. Goştê wan dixwî têr nake, tu wana kedî dikî, xwedî dikî têr nake, îja çend heywanê me ê kuvî mane tu çî wan jî tune dikî. Bifikirin em çiqas hov in, em însan çiqas hov in. Em dibe heywanê kuvî halbikî ê hov em in. Em hov in. Ez binêrin. Li vê bedewiyê binêrin. Welew ku bedew nebe. Ev cûrê heywanan peskûvî dawiya nesla wan hatiye. Êdî tune dibin. Li Dêrsimê hene, li Sêrtê hene, li Heqariyê hene, li Colemêrgê, li hin deverên Kurdistanê hene. Li cîhanê pir tune ye. Nesla van heywanan êdî kêm bûye. Dewleta Tirkiye îhale derxistiye ji bo kuştena van heywanan. Ka parezvanên mafê heywanan? Ka parezvanên hebûna heywanan? Ez ji waran nûçeyê bixwînim, piştre em hinek çend xebera bidin ji wan re. Hûn dikarin çûna me de bidin xeberan ji kerema xwe re. Mesela însanên ku îhale derdixin ji bo kuştena van heywanan ji bêşeref, bênamûs, bêhesiyet bigirin, ji alçaq, şerefsiz çi dibêjin binivîsînin ji kerema xwe re. Ji wan re binivîsînin. Ama çare ne. Ez dibêjim qey çawa ku sazî hene ji bo parastina daristanan, ji bo parastina xwezayê, ev sazî dibe ji bo ev îhale were betalkirin bikevin nava tevgerê. Ev îhale divê betal bibe. Ev îhaleya ku li Wanê têkirin ne tenê îhaleyekî herêmî ye, îhaleyekî temamê Bakurê Kurdistanê digire nava xwe. Di çarçoveya îhaleya ku ji aliyê rêveberiya herêma çardemîn a Wezîreta Çandinî ya Daristana Tirkiye ve hatiye vêkirin, wê li Wanê, Colemêrgê, Sêrtê, Samsurê 21 peskovî wê bêne kuştin. Biryara kuştena wan hatiye dayîn. Hêviya min ew e mirovên ku biryara qetla van heywanan daye aqubeta wan mê bibe wekî peskoviyan. Rêveberiya herêma çardemîn ya Şaxê Wanê dibin navê turîzma Nêçîrê de navê wî kirine turîzma Nêçîrê, Nêçîra peskoviyên Meskoviyan dane destpêkirin. Ev jî peskoviyên wisa ne êdî nesla wan, nifşê wan dibin metirsiyê de ye. Êdî çênabin, nesla wan temamen xilas dibe. Kirine bin îhaleyê. Nêçîra peskoviyan normal dibe qedexe be. Meşrûkirina nêçîra peskoviyan bi vê îhalê di nava gel de bû sedema bertek û nerazîbûna. Ez nabînim nebiye sedemê bertekekî, nebiye sedemên nerazîbûna jî. Ez nabînim. Kêm e. Dibe îsyan were destpêkirin ji bo parastina van heywanan. Êşxwe ji bo parastina mirovan hemin wîn ranabin ji bo parastina însanan. Qenem ji bo parastina heywanan rabin ya. Ev îhale bi îlanekê fermî hatiye ragandin. Armanc ew e kotaya Nêçîrê bifoşin nêçîrvanên biyanî. Kesên dixwazin beşdarî îhaleya vekirî bibin li hember 480,000 lîreyê wê bibin xwediyê mafê Nêçîra Peskoviyan. Yani 9 milyon tu pere didî, tu heqê Nêçîrê bi dest dixî. Ya zulmek ew qas heye. Ji bo tu bibî nêçîrvanê van Peskoviya dibe tu 9 milyon pere bidî Wezîreta Tirk. Xwedê zane çend însan dikevîne. Yani mirûnikar e. Ji ber vê yekê hebûna gerîla ya li serê wan çi ye baş bû. Baş bû. Van heywanan diparast. Di nava gerîla de
نێچیرە van heywana qedexe mirovên ku dihatin nêçîra van heywanan jî bi şiklekî dihatin astengkirin ji aliyê gerîla we. Îşa piştî ku gerîla ji Dêrsimê derket, nêçîra van heywanan zêdetir bû. Ev îhaleya ku li Wanê niha têkirin ne tenê îhaleyekî herêmî ye, Wezîratê di çarçoveya turîzma nêçîrê de plan dike li Sêranserê Bakurê Kurdistanê îhaleyên bi vî rengî li dar bixe. Li bajarên Wan, Colemerg, Sîwas, Maraş, Samsûr, Sêrt, Mersîn, Edene, Hatay, Nîğde, Qeyserî ji bo nêçîra Peskovyan ji bo ajalên din kotayên nêçîrê hatine vekirin. Di van îhaleyan de tenê Peskovî wê ajalên din ên ku nifşê wan dibin metirsiyê dane wê bêne kuştin. Lîsteyê ajalên ku tê plankirin di îlona 2024 da wê bêne kuştin wiha ye. Bifikirin. Navê heywanên ku werin kuştin jî hatiye tespît kirin. Tarîxa wan jî. Yani îdama heywana hatiye dayîn. Îja tu kuştina wan dikî zewq, dikî keyf. Tu nîv milyon pere ji însanekî digirî, tu dikî nêçîrvanê van Peskovyan. 23 îlonê li Mêrsînê 39 Peskovî werin kuştin. 24 îlonê li Edenê 22, li Mêrsînê 6, li Hatayê 9, Nîğdê 15, Qeyseriyê 9 Peskovî werin kuştin. 26 îlonê li Sîwasê 10, Meraşê 7 Peskovî werin kuştin. 27 îlonê li Samsûrê 16 Peskovî, 3 îlonê li Wanê 22, Colemerg, Sêrt, helwehasin Dêrsim jî tê de heye. Yani zulmekî pir ecêb, zulmekî pir mezin bi tu şiklekî em nikarin qebûl bikin, divê em li hember derkevin. Hevanno, Kongreya PYD bi dawî bîye, hevserokên nû Xerîb Hisso, Pervîn Yusuf hatine hilbijartin wekî hevserok. Em ji wara serkeftinê dixwazin û ez ji wara jî serkeftinê dixwazim. Ez li hemnek peyamê we binêrim û paşê jî xatir ji we bixwazim. Hevanno, ka we çi ji min re nivîsiye? Alî Ökten te çi gotiye? Min tiştek fehm nekir. Gelek silav hene, mala we ava hûn her hebin. Ez dinêrim ka tiştek bibînim ji bo parve bikim ku me rû bikaribe ser nîqaş ke. Ez zîro jî navê we nexwînim, hûn her hebin. Abdullah Özel li vê derê ye, baz jî. Kurdê welat, Memo dibêje. Êwala moderatörê me jî fotrafê min li ser xistiye. Normal neyazim, ez tiştî wisa nakim ama fotrafê min li ser e. Min got fotrafê min rake jî hên ranekiriye, nizanim. Hovin ya, hovin. Civakek hov e. Merû kuştina van heywanan binêrin ya, merû kuştina van heywanan çawa dikare meşrû bike? Hevserokê PYD pîroz dike heval Rıza Çiçekli. Baş e. Fikrî zena. Ez xwazim tu mesaja xwe rakî, xeberê wisa naxwazim. Çiya agirî demekî dirêj ev me ra ye. Çiya agirî tu jî zimanê xwe nerm bike ji kerema xwe re. Ez xatir ji we dixwazim peyamê xirab jê re nenivîsî kêfxweş dibim hevalno. Bi hêviya rojên xweş azad dem